Belê temaşevanê me em ê hewl bidin di vê bultenê de hemû rojevên sereke li ser asta cîhan û Kurdistanê ji we re parve bikin hem jî hinek mêvanan derbareyê dibigirin û bi wan re jî gotûbêj bikin li ser van mijaran. Yekser em ê ji rojeva destpêkê ku ev çend roj in li Sûriyê di rojevê de ye, bilindbûna asta Çemê Firatê ye. Ji ber bilindbûna asta Çemê Firatê metirsî û zirarên mezin digihêjin welatiyên Reqa û Dêrazorê. Herî dawî pira stratîcîk jî a di navbera Baxoz û Meraş de di ber avê re çû û çûn û hatina navbera her du aliyên çem bi temamî sekiniye. Li aliyekî din jî hêrs û nerazîbûna xelkê herêmê ya li dijî hikûmeta veguhêz a Sûriyê zêde dibe. Di dema serdana Serokkomarê Demikî Ehmed Şer'e bo Dêrazorê de welatiyekî ku xwe avêtibû pêşiya karwanê wî hat girtin û rûbirûyî lêdanê bû. Ev bûyer bû sedema ku li gelek navçeyên Dêrazorê û Reqa çalakiyên nerazîbûnê li dijî hikûmeta veguhêz dest pê bikin. Derbarê wê de me nûçeyek amade kiriye kam bi hev re lê temaşe bikin. Ji ber lehiyê direve, xwe davêje ber karwanê otombêlên Serokkomarê Demikî yê Sûriyê Ehmed Şera. Ev welatiyê Goldêra Zorê xwest bi vê gavê nerazîbûna xwe bîne ser ziman, hat girtin û rastî lêdanê hat. Bilindbûna ava Firatê bû sedem ku lehî li Reqa û Dêra Zorê rabe. Tirkiyê deriyên yedek yên bendavên xwe vekir, ev jî bû sedem ku ava Firatê zêde zêde bilind bibe. Herî dawiyê jî pira di navbera Baxoz û Meraşi de li Dêra Zorê di ber avê re çû, berî wê jî çend pira têk çûbûn. Bi sedan malbat li van her du parêzgehên Rojhilatê Sûriyê bê cih û war mane, bi hezaran donim ji erdên çandiniyê jî di bin avê de maye. Zirareke mezin gihiştiye xelkê Dêrê û Reqayê. Bilindbûna pêlên ava Furatê rê li ber bilindbûna pêlên nerazîbûnê vekiriye. Li dijî hikûmeta veguhêza Sûriyê çalakiyên nerazîbûnê hatin sazkirin. رسالة لوزير الطوارئ والكوارث انت تقول لا تسبحون على الفريخ الفريخ خطير احنا راح نسبح وافتحوا كل العلفات والله شو Çend ciwanên dêrê bersiva wezîrekî hikûmeta veguhêz didin dema ku daxwaz kiribû ku kes melevaniyê neke lê ew genc dibêjin Çiqasî ava Furatê bilind bibe jî ew dest ji avjeniyê bernadin û xwe davêjin nav ava çem. Rayedarên Şamê xwe gihandin dêrê lê heta niha av bilind dibe û çareseriyên têne dîtin jî nabin bersiv ji êş û daxwazên xelkên van herdu parêzgehên Sûriyê re. Belê temaşevanê me derbarê vê mijarê de ku niha li Sûriyê rojev e, em ê niha mêvanekî me jî heye, Doktor Îbrahîm Mislim, akademisyen û pisporê jîngehê û niha bi xwe li Parîsê ye û bi xwe xelkê Reqa ji Girê Spî ye û li aliyekî din jî Ebîr Mihemed nûçegihana me ji Hesekê li ser çemê Xabûr bi me re ye, em ê her dua bigirin. Derbarê vê mijarê de guftûgoyekê bikin. Doktor Îbrahîm tu bi xêr tevlî bernameya me bû. Destpêkê em pirsê ji te bikin. Ji cem te de em dest pê bikin. Heger tu dengê min dibihîzî ez ji pirsa destpêkê dest pê bikim. Rûdana lehiyekê bi vî rengî û di demên çinîna erdan de çi bandor li erdên Dêra Zorê û Reqakê kiriye? Destpêkê dem baş ji we re û ji temaşevanê we re û wek dibê pîroz bê ev kenala we ev cara yekê ser derdikevime belkî emrê xwe yî kin e yanî belkî mehek nebîye çêbîye ser xêrê bê. Bi rastî yanî ev sedemê hûn kê ji. Ji Tirkî bipirsine. Yanî ji Erdogan bipirsine. Ji ber ev herêma ti caran li hî wanî çênebî yanî berî 60 salî çêbû berî ku em bêjin Sedil Furat yanî bendava Furat heba erê çêdibû yanî yek cara çêdibû av zêde dibû bendav tune bû li Sûrî. Pişt wê re di 73 de ev bendava çêbû. Bendavê wek dibê em bêjin av digirt av gorî gorî erdê û gorî em bêjin mecra neher yanî çem çiqasî kanî tehemul bike werga bera dida. Tiştê ku niha çêbû ev bûyerê ku li serî Sûrî çêbûn ev salê ku sere derbas bûn hikûmet pir hate guherandin hikûmetê hesabî xwe lehiyan nekir yanî bi rixm wek dibe balê xwe pê de berî ku Reqagê sê bendava mezin ser e yanî bendava Tişrînê bendava Ferit a Beis berê nizam niha navê wê çi lê kirine heta ku digê Reqê ji Reqa wê de jî yanî lazim hesab kiribana dema dema herd bavan yanî dema ku em li zanîngehê bûn û berî wê jî ku em li dibistanê bûn dema Hafiz Esed gelek proje çêbûn meselen av ji Ferêt kaş kirin bervay Şamê projek hebû ku elesas Tedmur re avê kaş kirin herine Şamê û em ji bîr nekin piştî ku bendava Tişrînê çêbû av kaş kirin berve Helebê yanî gelek proje çandinî li wê derê heye. Li heta li derdora Reqa gelek proje hene. Ev tiştî ku çêbû sedema xwe çi ye hesab nekirin û bi rixm yanî berî wê bi çend rojan em bêjin parêzgeha ew herêma Kobanî gelek caran wek tenbîh derdixistin. Ser Facebookê min dixwand. Digot bira kesê ku li gundê Şêxler û gundê ku nêzikî avê li herd haliyan bira dûra avê kevin taybet derê nizim. Ed vî 60 salî de çi çêbû? Alemê pir hene em bêjin erdê ku berê av tê de hebû ew erdana rabû tê de lêkirin. Tê de çandinî kirin. Yanî hikûmet ne bi wê hêzê ku karibe vê avê kontrol bike bi nefsil waqt jî yanî milet perîşan e yanî ne aliyat hene ne edewatê baş hene lakin pirsek li vir de tê gotin yanî dibê berî xwe bipirse hîro du çeme mezin rojhilata navîn de hene em pê re dibêjin Mezopotamya Dicle û Ferat her du jî menbea wan yek e yanî heta di dîrokiyê jî tê gotin dîroka Kurdan de dibê di dij hevdi qetiyan û li berî beriya bêjin Ereba nêvkirî Şat el Ereb li Iraqê dibine yek Şat el Ereb çêdibe darê Xelîc el Erebî. Ev ev her çemana çima yanî çima va lîha Dicle de çênebî yanî ev pirsa serekê yanî çima Ferê de çêbî îzan sebeb wadihe we jî anî ziman Tirkî deriyê avê fedalê yanî ava zêde vekir. Teyib çima êl ser çema Dicle venekir? Vir de pirsne em bêjin polîtîkî hene, siyasî hene, name ne tê de hene. Yanî mesele dest Tirkan de bû. Berê tê bîra min e dema Esed em bêjin Beşar ez wê demê di di zîraetê de min kar dikir, di bihû zîraiyê de kar dikir. Her ku ku wanî salê ku xêr hebû, av bîtir dihat her dewletan tensîq dikir, fedal di ku re vedikirin. Meselen di Qeremox de vedikirin, Belîx de vedikirin, Celav re vedikirin û li em bêjin hêlê Hesekê û Cezîrê jî Xabûr wan vedikirin. Yanî pê ku text li Sûdûdê em bêjin bendavê avê li Tirkî sivik bibe. Tirkî vê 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 demê çi kir? Bes çemê Ferat vekir. Ku çemê Ferat jî vekir, taban wê berhemê xwe û li ser erdê wê xuya bibe. Yanî ê ku ev ava vekir, zanibû wê çi çêbibe. Belê. Mamoste em ê vê pirsê jî ji te bikin beriya ku em derbasî cem nûçegihana xwe jî bin ew jî li ser çemê Xabûr em ê rewşê jê pirsin. Min dixwest ez bipirsim ji aliyê jîngehparêziyê vi jî Te dî ev lehî lehiyekî çêkirî ye, bandorekî çawa ji bo demê pêş li ser erdên Reqa û Dêrizorê kiriye yenî? Taban tesîr pir e yanî tesîr yek mesela te dî ku av bi sur'eteke pir tê yanî tedefuqê xwe ku pir dibe wê wê axê radike yanî emeliyen tesîrê li axê dike axa ku alem tê de çandinî dike ê din diyan derê ku derê ku. Em bêjin ferelxî av xetî kir tê de ew çêdibe serf zîraî çêdibe yanî ava ava ferêt yanî aveke em bêjin ne aveke şor e aveke şirîn e lakin bi nefs الوقت ku wextê ku li ser erdê kom dibe ew çi enasirê ku di axê de hene çi ku zengînî divê axê ku çandinî pêş bikeve ew wê pêşerojê wê gişî jê kêm bibe. Tiştê din em bêjin zeviyê xelkê genime wala ku ca tiştê ku çandine ew ya gişî berket yanî xesareteke mezin çêbû. Ji ber wî awî min got min got belkî sedem ne siyasî hebin em ji bîr nekin berî ku ev lehiya çêbibe miletê dêrê gelek û reqa derketine sekînîn pêş hikûmetê ji bo ji bo em bêjin temena genim yanî dew dikirin yanî belkî ev jî uqûbek bê tedî Tirkî destî xwe di melefî Sûrî de heye û wek destpêkê wanî pêş yanî ziman hikûmetê jî ti yanî ke xwe ti tewar yanî ti plana wan ti nebû wek înzarên mutebekir yanî ino xelkê fehmkirin bidin çawa teserruf bibin ji ber wî hawî xesare pir bû tiştekî din li reqa şaşîne mezin kirin mesela reqa anîn bi ba giran û tiriksan dixwazin axê hev girin yanî em gişî dizanin av av ev lehî vê siretê tê ye Her ku tu mecra teng bikî sur'et zêde dibe. Yanî teakul turba çêdibe. Yanî wek manî ziman jî wextê ku ew axa avê re here ew erda bêqîmet dibe. Yanî pêşerojê istislah eradî pê gerek e. Yanî çêkirin pê gerek e. Dibê va tişta gînî de ava bibe. Zaid alemê jî malê xwe, milkê xwe belkî wedî gelek mal ketibûne bin avê ji ber te dî 68 belkî 69 sal bûne berî ku bendava Ferat çêbibe lehiyekî wanî çêbû. Lakin piştî ku bendav çêbû dibê tensîq navbera hikûmatan hebe yanî hikûmatê dewletan yanî ez nizanim ku bi rastî dewlet li Sûriyê hene tune ne dibê tensîq çêbibe ji bo ku ev mileta yanî vê temenê mezin nebe. Belê Birêz Îbrahîm Muslim niha jî em ê berê xwe bidin nûçegihana me Ebîr Mihemed bi me re yî li ser çemê Xabûr. Heger tu dengê min dibihîzî Ebîr ez ji pirsa xwe dest pê bikim. Niha lehî li Reqa û Dêra Zorê rabûye. Gelo rîska ku ji ber bilindbûna avê ku li Reqa û Dêra Zorê rû daye ji bo Hesekê jî heyî yan na? Yanî mero dikare bêje metirsî heye li lehî li Hesekê rû bidî ya na? Belê destpêkê dem baş Leylan ji bo te û hemû bînerên Nûçe TV. Em niha li bajarê Til Temirên ê Rojavayê Kurdistanê li kêlek çemê Xabûr in. Ev çemê ku jêdera wê ya sereke ji Mêrdînê Bakurê Kurdistanê ye û ber bi Serê Kaniyê û Hesekê, Til Temir, Şedadê û herî dawî jî di nava Xesurî de li bi aliyê Dêra Zorê ve diçe. Ev çem ji xwe şaxek e, ew jî şaxekî çemê Firatê ye. Îsal baraneke zêde bariya him di zivistanê de û him jî di buharê de. Tirkiye jî di va rojê dawî de bendavên xwe yê avê taybet ya Ataturk a li ser çemê Firatê berdaya. Ev jî bû ku bû sedemoke ku we jî anî ser ziman ku lehiyek li Dêra Zorê û Reqayê çêbibe. Ez dixwazim hûn va dîmenan jî bibînin. Niha asta avê ya çemê Xabûrê li bajarê Hesekê bilind bûye, zêde bûye. Hêjayê gotinê ye ku ev çem bi awayê ku tê xwestin derdor 11 12 salan e baş weke ku tê xwestin ne herikiye ew jî ji ber ku ji aliyê Tirkiyê ve hatiye girtin. Taybet piştî ku serê kaniyê hate dagirkirin stasyona Elok hat qutkirin ji wê çaxê de Hesekê bê ava. Niha di hemwextî lehiya li Dêra Zorê û Reqayê ev av jî bilind bûye. Dixwazim bêjim ku li derdora vê avê jî zeviyên çandiniyê hene, taybetiyê genim li aliyê din jî erd hene. Di van rojê dawiyê de taybet duh hişyarî ji bo xelkê hat dayîn ku baldar bin. Dibe ku Tirkiye zêdetir av berde ew jî bibe sedem ku lehiyek li vê derê jî rabe. Ji xwe di zivistanê de jî eger ku tê bîra we careke din asta avê li vê derê bilind bûbû û çend gund di bin de mabûn. Niha em dikarin bêjin ku metirsiyeke cidî di asta bilind de heta niha rû nedaye. Lê. Hişyarî ji bo xelkê hatiye dayîn taybet yên ku erdê wan nêzî çem in ku jenetorê wan hebin eger yê ku malê wan nêzî vir bin baldar bin tiştek qewimî da ku dûr biçin zirar negihêje we lê mirov nizanê bê di demên pêş de di rojên pêş de çawa dibê hîn jî eger em bêjin bi metirsî bi carekê re tune ye ne rast e tedbîr niha têne standin her kes li bendê ye bê di rojên pêş de çi biqewimê tê gotin ku eger egera ku av warê berdan dibe ku di vê heftiyê de be. Em jî li bendê ne em ê ze bikin bê çawa dibê. Belê spas Ebîr ji te re. Bi me re em ê berê xwe bidin niha Doktor Îbrahîm Mislim jî em ê derbarê agahiyên ku te parve kirin em ê hin pirsekê jî jê bikin. Niha wekî nûçegihana me got asta Xabûr jî bilind dibe hêdî hêdî. Ev eya wê lehiyekî bi xwer bîne gelo wek li Riqa û Dêrizorê rû da. Yanî wê metirsêkî çawa li ser herêmên derdora Xabûr jî bike? Em em ê çawa xelkê hişyar bikin derbarê vî vê mijarê di wekî ragihandin jî yanî rastî? Bi rastî yanî bûyera ku ji ji lehiyê perê çêbû milet gişî bi hişyar bûn. Yanî bi rastî çi Xabûr û heta Bilîx li Girê Spî û Xabûr em bêjin teve çemê Xabûrê te dî gelek çem hene kom dibin Xabûr çêdibe ew Xabûra darê teve ferê dibe Taban wê tesîr hebî bes ne ew tesîra mezin wek tesîra çemê Ferat ji ber çi çemê Ferat av gîlê kom dibe û dimeşe destpêkê manî ziman min got erdê Sûrî de meselen sê bendav hene meselen hikûmatê çima tedbîrê xwe negirt Yani hikûmetê jî mubaşereten fedalê bendava Ferêt vekirin. Yani tirsiya ku mesela bendav xerab bibe ew hesabê xwe nekirin yani em gişî dizanin hîro av çiqas li erdê bela bibe yani em va şewba ku em tê da herareta bilind Proje gelek proje hikûmetê hene mesela av berî wê dayî Helebê ye. Gelek proje ji hikûmetê re teqdîm bûn kevin yanî ji bo mesela projekî Elmanî hebû tê bîra min e dema ku min magister çê dikir ew ew proje mesela dermas dibû berî xwe dida Kobanî ji Kobanî heta Girê Spî yanî li ser sînor ha sînorê Rojava û Bakurî Kurdistanê. Heta ku gihîşte em bêjin dûra jî Erefata li ser siwar kir. Hikûmetê wê demê em kişî dizanin yanî eleqata baş navbera hikûmeta rejîma Esed û Rûsya bû. Proja Bendava Ferat jî a Rûsya bû. Ji ber wî hawî yanî wan nedixwest ku projena din derbasî Sûrî bibin a yek. A didiyan em gişî dizanin guhertineke demografî li herêmê hebû. Nedixwestin ku herêma Kurdî întîaş bibe û meselan belkî têbîra wê piştî salê em bêjin du hezarî ew nodî da yanî heştî û heştan xêreke mezin hebû av pir bû bes piştî nodî da alemê rabû dest pê kir bîran bi kolê li no av nema pişt wê re av qut bû yanî genimî avî yanî çandiniya avî bes li ser ferêt û avê ku ji ferêt kaş dikir û hinek bîr ma bîr man zeed ku avê ku dihat fedalê ku ji Tirkî dihat 40 em bêjin li Cezîrê Çema Xabûr û 40 li Girê Spî Celab û Bilîx û Qeremox û av jî şor bû yanî ji ber çi wextê ku wana fedal berada avê miamile jî pê re berada. Hîro wana va tişta berada û em gişî dizanin destê hikûmeta Tirkî di hundir Sûrî de heye. Yanî çima meselen hiştin ku vê astê Yanî karibûn meselen berî bendava Tişrînê qenewat vekirana meselen berî wê Kobanî dana yan yanî gelek gelek feyd û newal hene. Pê ku dextê avê kêm biba meselen li ser Reqa û li ser Dêrê Zorê. Nefsil weqt em bêjin li hindî tebqa bendava Feratê li wî halî berve meskenê û berve Dêr Hafir wan gelek projê zîraa li meskenê yani em kişî dizanin li meskenê gelek projê zîraa da, dar çandibûn yani dar çandibûn û proje jî heta niha yani hê yani hikûmetê hesab nekiribû ê min ez tim dibêjim hîro ku kê ey dewletek ava bibe bi propaganda dewlet ava nabin dewlet li erdê ava dibe wextê ku zanibê çawa bunye tehtiye çêbike zanibê çawa millet bişuxile hîro li dêrê zorê. Ew neman yanî pir neman. Sudû ev bêjin cisir. Cisir gişî şehetîn berî xwe jî niha av dide Iraqê ye. Li li Reqa belkî ev bêjin pirek pirek ew di tenê man yanî em tiştekî din ji bîr nekin wêna pêşerojê yanî vê germê re av kom dibe deran wêna nexweşî jî bela bibine yanî nexweşî li milet bela bibe ye ji ber yanî kuwetê lihî çêdibin gelek berhemê xwe çêdibin çi li ser ekolojî em ser bîa li ser zeviyan ser zîraetê ser çandinî û li ser tenduristiya milet. Belê Doktor Îbrahîm ez te bal jî kişand di nav ştegaliyê xwe de te behsa rejîma berê jî kir. Ama hikûmeta veguhêz an a anha têkiliyê wê bi Tirkiyê re heye. Ama tevî wilo jî bi hevdû rûdinên û tîfaqiya jî datîn nema li kêlek wê jî îro me dît meselen di van rojê dawî de bendav vekiribûn Tirkiyê û ev hişt ku ev tiştê ê bûyerên dawî çêbibin li Reqa û Dêrizorê. Yanî ew bûn sedem li aliyekî him meselen Rêkeftin navbera wan çêdibin û li aliyekî jî em dibînin meselen Tirkiye bendê xwe vedike, bendavên xwe vedike û tesîrê li ser Sûriyê dike. Hûn vê mijara siyasî jî ji aliyekî çawa dinirxînin? Yanî te dî manî ziman dema ku Tirkî bendavê xwe ava zêde vekir em bêjin. Çima çima Sûrî mubaşereten vedike? Yanî berî ku yanî em kişî dizanin berê tum gazinc dikirin. Digot Qesedê nizam çi kirî, Qesedê avê qut dike, Qesedê bendava Tişrînê birî, Qesedê bendava Ferêt birî xêratê wê dibe û û kerebê ji me re naşînî îla axirî. Teyib rind e çima ev çi tensîqa navbera wan de ku her bendav ev ev her sê bendavê Sûrî de fewran vedibin. Yanî tedbîrê xwe yanî xuyayê îtîfaqekê nabira em diste Tirkî kin Tirkî av berada sê bendave Sûrî ne. Yanî wextê ku ne qandî wê îdarê ne bira şer nekirin bira êrîş nekirin viqas şehîdê me ser bendavê Tişrîn çû û û li Tebqa çû. Bira îdareke muşterek heba, bira tiştek heba ne em kê wan lome bikin hîro hîro ku ey bela were ser kesî em em serî kesî nakine ser hev de hîro tişt ne li erdê çêbine hikûmeteke nêmutemekine hîro hîro ey saziyek ava bibe kesî bi spor û zane tê de tune be wê li dawî bifeşile tiştê Sûrî gişî ser bereketê bûn yanî çawa ser bereketê yanî Dinya çawa dimeşe werga dimeşe. Lê binê hîro îmtîhaneke çûçik çêbû, ev îmtîhana hişt ku eczî hikûmetê yanî hatî wê derê vîdyoyan digire, sûretan digire, Erdogan hêlekê li li firokê siwar bî sûretan jor de digirine yanî welat wanî ava nabin. Dîsa em vegirine pirsa pêşî ku min kir yanî min di gotara xwe de jî yanî min gotarek nivîsandibû min va pirsa tê de kiribû. Min gotibû çima Dicle lehî tê de çênebûn. Ma hîro ew çiyê ku Ferat û Dicle jê derdikeve eynin ewanan e. Bi heyratê ku em bêjin golê ku çêkirine li Tirkî eynin ewan e. Tirkî çima meselen a Dicle ve nekir çira va vekir. Yanî daxil pir li li golê ku li ser Ferêt li Tirkî çêbûne yanî wekî din fedalat hene. Tirkî îro ku weta ev proja ava kir kevin da û proje jî pir kevin e yanî pir ser şixulîn ava kiribûn hesabê xwe tiştê wanî kiribû. Ê min ez dibêm ev xwe derseke ji ji erebê Reqa û Dêrezorê re ne. Yanî ez wanî dibînim. Yanî bîkûn îtîfaqek çêbû navbera hikûmeta Vaguhêz û Tirkan av beradan bê ku xelkê uqûbe bike ji bo mesela genimek û ji bo mesela çi ye lakin dûra çi çêbû bin kontrolê wan derket. Wek meselê çawa ku tu îro ezma te xeliq bikî neam wana destpêkê ezme xeliq kir ku em vî miletî terbiya bikin lakin na ew ezma ji bin kontrolê wan derket. Çima? Lê wêna gelek çav li wan vebêye. Wêna lîcanê umemî çêbibine, wê tehqîqê tê de bikine, kî sedema vî tiştî hîro av xwe ew jî seleheke tu dinêrî herba em bêjin vê demê herba avê ye. Wê siba alem dawê li Tirkî bike wê bê tu çima bi vî awî vê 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 krîzê re yanî teamulê dikî. Wê siba muhasebe bibe. Siba hikûmeta Iraqê heye. Iraqê siba ku na edrar wê derê kir wê ew jî daweta bike. Belkî hikûmeta Bakuhêz û Tirkî her di yek in ti pirsgirêk navbera wan tune wê Iraq dawet bike. Dewlet muraqebe dikine li hîro ev mesela ekolojî, mesela bîa cengehî hîro va tişta dinya gelkî girêdayî. Hîro hîro piştî piştî Covid û piştî korona û piştî ku tişta dinyayê çêbûn tişta hene dibî şenekî navnetewî ye. Dewlet kişî wê tedexulê bike. Siba wê gelek tehqîqat çêbibin wê wê Tirkî jî muhasebe bibe ser ser vê meselê. Wan got ku em ê wana terbiye bikin lakin wê wan nizanbû ku wê ji bin kontrolê wan derkeve. Belê Doktor Îbrahîm bi me re niha jî me berê xwe bidin nûçegihana me Ebîr em ê pirsekî din jî jê bikin. Ebîr heger tu dengê min dibihîzî niha ana te jî bi bîr xist Ebîr te jî got niha li dora çemê Xabûr mal jî henin yanî em dizanin li ser xeta çemê Xabûr hin kesan xanî çêkirinin û di nav hewza çem de çandiniyê jî dikin. Gelo ji bo parastina van kesan û malên wan tu tedbîr niha Yanî rewşa hazir hatiyî girtin yan na? Belê Leylan ew bi xwe niha bi rastî tedbîr di kîjan astê de ne? Tedbîr ew e ku eger jenetorekî te yê zeviyê yê çandiniyê hebê tu dûrî çembexê, eger malekê te hebê nêzî wê derê tu çawa bikê ancix tu ji mala xwe derkevê yanî em bêjin tedbîreke ewqas di asteke bilind bê di derfetên ewqas mezin bi rastî tune ye ji ber ku yanî ava herikîna wê dema ku bi lezeke mezin diherikê zehmet dibe êdî tu di demeke pir kurt de tu rawestênê. Tedbîrên ku tên kirin niha çi ne em bêjin xelk aliyatê xwe ew ê cîhazê xwe makîneyên xwe dûr dixin û eger malê we hebin eger bibîn xeteriyeke mezin heye wê ji malê xwe derkevin. Bi rastî metirsiyên mezin yê xelkê hene ditirsin taybet ku ev çend meha zeviyên xwe diçênin duh 15 rojê din êdî dema çinîna genim e hîna genim nehatiye rakirin ceh rast e ev çend rojê tê rakirin gelek xelkê hîn nerakiriye. Genim hîna 15 roj jêr divê heta warê rakirin. Xelk ditirsê ser zeviyê xwe ku zeviyê wan herin, malê wan herin. Yanî xelk jî daxwaz dikin ku ev mijar zû çareser bibe û negihê ew asta ku lehiyeke mezin rabe û zirar bigihêje wan. Sabîr, niha jî em ê berê xwe bidin Doktor Îbrahîm. Doktor, wekî dawî pirsa dawî jî em ji te bikin. Çareseriya vê çi ye di nerîna te de? Tu jî wekî endezyarekî çandiniyê hin pisporê jîngehê dikar bi ji me re parve bike. Bi rastî yanî dibê berî gişî sîstemekî wek dibê înzar yanî ino xelkê guhdar bike ino ev sîstema dibê li Sûrî çêbibe yanî min dî piştî ku gelek gotin ser em bêjin sosyal medya belav bû ino Sûrî ew sîstema lê tune min dî dînî dî min dî heta televîzyona fermî a Sûrî ew jî behs dikine dibê em dixwazin vî sîstemî çêkin ev sîstema berî gişî dibê hebe yanî. Tiştê didiyan Sûrî ev krîza ev şerê ku sera derbas bû Te dî gelek hikûmat çêbûn, rêveberiya xweser bû, hikûmeta înqaz bû, îtîlaf bû, Şam bi xwe di sê parçan bûn, Îranî hê yanî gelek hikûmet hebûn, ji ber wê jî gelek mehsûbiyat hebûn, heraqat çêbûn, heraqat ew mesela bitrolê ku bi turqê teqlîdî bitrol çêdikirin gelek telewus çêbû. Ji ber wê hawî him ji bo lehî jî Çiqas dar werine çandin baş e. Yanî dar em bêjin atmosfera wê herêmê gî diguhêre him jî dar erdê yanî erdê digire. Yanî çandina daran pir muhim e. Tiştê din hikûmet karibe meselan va lehiya çêbû çêbû meselan karibe projene çêbike yanî piştî ku zererê bibîne menfeetê ji lehî bike. Meselan berra bira bişixulin, meselan golê mezin çêbikin, her ku ku wanî lehî çêbûn ew ava berî wê wa golê mezin din. Yanî wek em bêjin em pê re dibêjin buheyrat îstînaîye yanî avê tê de kom bikin pê ku bibe fedal yanî av zêde herêkê. Tiştê din dibê dibê tensîqekî mezin çêbibe navbera hikûmetan yanî dewletê îqlîmî roleke mezin wê bilîzine vê meseleyê de. Niha meselen piştî ku ev mesele bin kontrolê wan derket Tirkî bira deriyan bigire yan meselen derekî bigire avê simik bike meselen. Yanî çare dibe. Ev tiştekî gelek in ê ê ê herî giring. Kesên ku li ser va va tiştê wanî kar dikin dibê kesna pispor bin jê fehm bikin tê de kar bikin ne yekî em bêjin Şerîa li Idlib xwendî kirine wezîre ew meselen yekî îslamiyet xwendine kirine yanî dibê dibê kesna munasib karî wî kir ku karibê vî karî baş rabe û dibê ragihandina xwe jî dorxi bikin. Mesela ragihandinê pir giring e. Yanî dorxi bi xelkê re bêjin. Destpêkê ku ku rind ronahî ser vê pirsgirêkê çêkiribana belkî adrar ji wanî kêmtir bana. Yanî belkî me dî gelek mal gelek ew ber avê ketin. Belê gelek spas ji bo te Doktor Brahîm Mislim akademîsyen û pisporê jîngehê û çandiniyê bi me re bû ji Parîsê gelek spas û gelek spas ji bo te jî Ebîr nûçegihana me ji bo tevlîbûna te û agahiyên ku te bi me re parve kir. Niha jî em ê berê xwe bidin yek ji rojevên din ku li ser asta cîhanê di aloziyên leşgerî û siyasî yên di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îranê de gihiştine asteke nû. Wezîrê Şer yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê daxuyaniyek nû da û hişyarî da rayedarên Îranê. Wezîrê Amerîka destnîşan kir ku artêşa wan ji bo êrîşeke nû ya gengaz bi temamî amade ye. Li beramberî vê yekê bersiva Tehranê jî dereng nema. Serokê Parlamentoya Îranê di daxuyaniya xwe de bal kişand ser hêza mûşekî ya welatê xwe. Wî da xuyakirin ku Îranê dê destkeftiyên xwe bi riya mûşekan misoger bike û li dijî her gefekê xwe biparêze. Li aliyekî din jî zextên ewlekariyê yên Komara Îslamî ya Îranê li ser bajarên Rojhilatê Kurdistanê her bi her zêde dibin. Herî dawî li bajarê Bokanê yê Rojhilatê Kurdistanê sê jinên Kurd ji aliyên hêzên Îtîlatê ve hatin girtin ku yek ji wan 58 salî ye. Li parêzgeha Kirmaşanê jî rûdaneke din ya tundûtûjiyê rû da. Hêzên çekdar ên Komara Îslamî ya Îranê rasterast gule li çalakvanan reşandin. Di encama vê êrîşê de du çalakvanên Kurd ên ji pêkhatiyên dînî ya Yarsan, Ehlê Heq hatin kuştin. Ev rûdan bû sedema fikarên zêdetir di nav xelkê herêmê de. Ev dîmen di 28 ê Gulanê de hatine kişandin. Ev der Tehran e. Li ser dîwar û avahiyên paytexta Komara Îslamî ya Îranê slogan û nivîsên li dijî Emerîka û Îsraîlê têne dîtin. Ev 47 sal in ev slogan li vî welatî bilind kirîne. Lê li aliyê din jî gef bi dawî nabin. Herî dawiyê Wezîrê Şer ê Emerîkayê gefeke nû li Îranê xwar û got heger lihevkirin çênebe, hêzên Emerîka ji berê zêdetir amade ne, ew dikarin dîsa dest bi êrîşê bikin. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Parlamentoya Îranê Mihemed Baqir Qalîbaf got heman demê de serokatiya şanda danûstankar dike, da xuyakirin ku welatê wî ne bi danûstandinan lê bi mûşekan destkeftiyên xwe misoger dike, piştre bi riya danûstandinê ji aliyê din re şîrove dike. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê jî her ku diçe hejmara girtiyan ji berê zêdetir dibe. Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku hêzên Îtîlaat li bajarê Bokan jina Kurd a bi navê Menîje Xoşnûd a 58 salî girtine. Berî vê yekê jî dadgehê cezaya deh meh zindan li wê birîbû. Rêxistina Hengaw a Mafê Mirovan jî eşkere kir ku Hêzên Komara Îslamî li bajarê Bokan girtine bi ser mala Humeyra Emînpûr a 50 salî û xwişka wê Şilêr û ew herdu girtine. Li gundekî navçeya Dalaho ya Kirmaşanê du çalakvanên Kurd ên Yarsan ku herdu jî birayê hev in ji aliyê hêzên Îranê ve hatin gulebarankirin û di encamê de jiyana xwe ji dest dan. Ew herdu bira jî Mojteba û Meysem Weysî ne. Saziya Kurdpa a Mafê Mirovan jî eşkere dike ku piştî kuştina van herdu bira, hêzên Komara Îslamî ya Îranê termên wan birine heta vê gavê jî ew term radestî malbata wan nekirine. Li aliyekî din jî koma çekdar a bi navê Seraya Ewliya Dem ku wekî beşekî nêzîkî Heşd Şe'bî tê nasîn, bi daxuyaniyekê helwesta xwe ya li dijî bêçekkirina koman eşkere kir. Vê komê bi fermî ragihand ku ew bi ti awayî çekên di destê xwe de radestî hikûmeta navendî ya Iraqê nakin, ev biryar û daxuyaniya tund hewldanên hikûmeta Bexdayê yên ji bo kontrolkirina çekên li derveyî kontrola dewletê û parastina aramiya navxweyî rûbirûyî metirsî û astengiyeke nû ya siyasî û leşkerî dike. Ev demeke dosya radestkirina çekan bo hikûmeta Iraqê ku dê destpêka Hezîranê dest pê bike, rojeveke sereke ya Iraqê ye. Çekdarên Seraya Ewliya Dem ya ser bi Heşda Şe'bî ve red kir ku çekên xwe radestî hikûmetê bike. Berdevkê leşkerî yê wê komê Ebû Mehdî Ce'ferî bi daxuyaniyekê li ser hesabê komê yê Telegram got. Na ji radestkirina çekan re, na ji axaftina li ser aramiyê beriya ku zilm rabe û dagirkeriya li ser Iraqê rabe. Di daxuyaniyê de Ebû Mehdî Ce'ferî helwesta xwe ya li hember radestkirina çekan û hebûna hêzên Amerîkî li Iraqê nîşan dide. Di berdewama daxuyaniyê de Mehdî Ce'ferî ev tişt anî ziman. Di cengê de bi navê zarokên mirovên baş bang li me dikirin, lê di aşîtiyê de navê kesên welat parastine ji bîr dikin. Ebû Mehdî Ce'ferî wiha daxuyaniya xwe bi dawî kir. Welat ji aliyê rêwiyan ve nayê parastin. Ji berxwedanê re mirovên dilsoz hene ku parastina Iraqê di her tengasiyê de dikin. Seraya Ewliya Dem komeke çekdarên Şîî yê Iraqî ye û nêzî Îranê ye, li dijî hêzên Amerîkî yên Iraqê kar dike. Sala 2020 an yekem êrîşên xwe li dijî barhilgirên Iraqî ku bi madeyên Amerîkî barkirîbû pêk anî. Di daxuyaniyê de jî dema behsa dagirkeriya Iraqê dike mebesta wê Amerîka ye. 27 ê Gulanê Rêberê Şîe Muqteda Sedr ragihand ku hêzên Saraya Selam ji şepala Şîe vediqete û tevlî nava hikûmetê dibe. Hikûmeta Iraqê jî spasiya biryara Sedr kir. Belê temaşevanê me yek ji mijarên sereke li ser asta cîhanê jî êrîşên artêşa Îsraîlê yên li ser xeta Libnanê ye. Êrîşên artêşa Îsraîlê yên li ser axa Libnanê bê rawestandin berdewam dikin. Li gorî agahiyên dawî di encama bombebaranên 24 saetên borî de herî kêm 26 kes jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li gel van êrîşên dijwar, artêşa Îsraîlê careke din bang li şênêyan şêneyên hin herêmên Libnanê kir ku ji bo parastina jiyana xwe bi lez malên xwe vala bikin û ji wan herêman dûr bikevin. Artêşa Îsraîlê ji bo veguhestina bi lez bang li gundiyên Enqanayê ya li başûrê Libnanê kir. Berdevkê Erebî yê Artêşa Îsraîlê Evîxay Edrî'î îdîa kir ku Hizbullahê peymana agirbestê binpê kiriye û ji gundiyan xwest ku bi lez herêmê biterikînin. Di daxuyaniyê de ku li ser Telegramê hate weşandin, bang li sivîlan hate kirin ku bi hinceta ewlekariya ji malê xwe derkevin û herî kêm bi hezar mitreyî berê xwe bidin qadên vekirî. Wezareta Tenduristiyê ya Libnanê jî ragihand ku di êrîşa Îsraîlê de ya li herêma Şueyfatê sê kes hatin kuştin. Hate ragihandin ku kesên jiyana xwe ji dest dane jinek, keça wê û zarokekî ji Sûriyê bû. Di êrîşê de sê jê zarok û pênc jê jin û 15 kes jî birîndar bûn. Li gorî rayedarên Libnanê di êrîşa Îsraîlê de yên roja Pêncşemê hat kirin, li seranserî welêt herî kêm 26 kes mirin. Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiyê ji di duê Adarê, dema destpêkirina êrîşê Îsraîlê û vir ve 3324 kes mirin, 10027 kes jî birîndar bûn. Li aliyekî din Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu got ku Tel Aviv di rêyekê de ye ku dihêle hêza xwe di gelek aliyan de bi kar bînin. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu got, Divê ji bo têkbirina Hizbullahê em berdewam bikin û niha em dorpêça li derdora Hemasê teng dikin. Hêzên me 60% Şerîda Xezayê kontrol dikin. Werin em bi rêzê berdewam bikin û bi 70% dest pê bikin. Netanyahu bi eşkerî pişterast kir ku hêzên Îsraîlê li başûrê Libnanê ji Çemê Lîtanî derbas bûne. Belê temaşevanê me yek ji rojevê menî sereke yê ku me behsa wê jî kir şerê di navbera Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de ye û her wiha di hundirê Îranê de jî ku tevlihevî rojane derdikevin berdan, kuştin û lêdana li. Beşdarvanên ku derdikevin li dijî rejîma Îranê ku derdikevin li dijî wan zextekî zêde heye. Derbarê wê dijî mêvanekî me heye. Ewîn Mistefa Zada berdevka Rêxistina Kurdpa ya Mafê Mirovan a Rojhilatê Kurdistanê bi me re ye ji Elmanya. Wê derbarê vê mijarê de hinek guftûgoyan em ê derbarê wê de bikin. Ewîn Mistefa di dengê mitkî. Heger amade be ji bo ku em ji mijarê dest pê bikin û pirsa xwe jî jê bikin. Birêz Ewîn Mistefa Zada heger tu dengê min dikî ji bo ku ez ji pirsa xwe nî destpêkê dest pê bikim. Belê tu bi xêr beşdarî bernameya me bû. Di vê dema dawiyê de sedema zêdebûna zextên li ser jinan û çalakvanên li Rojhilatê Kurdistanê çi ye? Diyar e doxeke li Êran bi giştî doxekî aloz e bo pirsî mafê mirov و بە تایبەتی ژێردەستەکانی وەکو کورد و بەلوچ و بە تایبەتی تری ژنان کە هەمیشە بەپێی یاسا و بەپێی کە لە وڵاتی ئێران حکومڕانی کۆماری ئیسلامی ژێر هەڕەشە و گوشارێکی زۆر سوودانە لێ دەبینین ئەو زیندانیانەی کە لە زیندان بە تایبەتی ئەوەی کە بوونەتە دەنگێکی ناو زیندانەکان و سیمایەکی دیار بۆ ئەو پرسەی و ئەو داخوازی و ئازادیەی کە ژن لە ئێران دەیهەوێت بەدەستی بێنێ بەتایبەتی لە دوای ژن ژیان ئازادیەوە دەبینی زەختێکی زۆر لەسەریان کە هەروا لە ناو زیندانەکانی ئێراندا و بە تایبەتی ژنەکان لە ژێر فشارێکی زۆر سەختدانە و ئەوەی کە دەبینین کۆماری ئیسلامی نەک تەنیا بە زیندان و دانی حوکمی ئێعدام و یا دانی حوکمانێکی وەکوو زیندانی قورس بەڵکوو کۆماری ئیسلامی بۆ سەرکوتی خەڵک و بە تایبەتی گرووپەکانی وەکوو ژنان و نەتەوە ژێردەستەکان زۆر سیاسەت و پیلانگێڕی هەیە کە هەندێکیان ئێمە بە ڕاستی نەتوانین بیبینین و هەندێکیان وەکو شیتێکە کە دەبێت زۆر لێی بڕوانین کە بزانی چ بەسەر ژن و ئەو گروپانە دێنێ بۆیە ئەم دۆخەی کە لە ئێراندایە بەو شکڵەیە چونکە ئێمە دەبینین ئاسەوارەکانی وەکو ئەم شەڕە وەکو گرانی وەکو ئەو فەقرەی کە لە ئێراندا لەسەر ژنان کاریگەری چەند قاتری هەیە و هەروەها ئەو تووڕەیەوانەی کە لە نێو ژناندا بەدی هاتوو سەبارەت بەو هەڵکشانەی کە لە سەر هەیە و لە ناو سیستمی ئیدارەکاندا ئەو هەڵسوکەوتێک کە لەگەڵ ژنان دەکرێت هەڵسوکەوتێکی زۆر نزم کردووە بۆ بە دەردی دەڵم کردن یان بە قانون بەپێی هەموو شتێک و ئینکارکردنی ژنە. بۆیە مەسەلەکە و دۆخەکە بە تایبەتی ئەگەر بە گشتی باسی بکەین هەم ئاڵۆزە هەم لایەنی جۆراوجۆر. Belê birêz Ewîn ez vê pirsê jî ji te bikim. Dewleta Îranê bi van girtinên li bajarê mîna Bokanê û her wekî din rojane em dibînin. Dixwaze çi peyamê bide civakê? An jî mebesta wê çi yê yenî? کۆماری ئیسلامی لە ژن زۆر دەترسێ یعنی ئەمە شتێکە کە کاتێک کە خومەینی هاتە سەر کار و سیاسەتێکی داڕشتی ئۆلگوی ژنی موسڵمان دروست دەکەن لە بەرامبەر بە ئۆلگوی ئەو ژنەی یا ئۆلگوی ئەو هۆویەتەی کە لە ژن لە دنیادا دەبێتە باو ئۆلگویەکی ژنی موسڵمان بەپێی ئیدیۆلۆژی کۆماری ئیسلامی بەهۆی ئەو ئامانجەی کە کۆماری ئیسلامی دەیهەوێ بەدەستی بێنێ و بۆیە بینیمان هەر لە سەرەتاوە لە زۆر کەسی حەقی ڕەوی دەنگدانی لە سپاندەوە و دواتر بۆ ئەوەی کە نەیتوانی تەواو ئینکاریان بکەوە بۆ لای خۆی ڕابکێشێ دیسان پێیدانەوە و ئەم سیاسەتە دژ بە ژنەی چونکە لە ژن دەترسێ دەزانێت کە ژنان دەتوانن ڕەوتی کۆمەڵگا بە جۆرێک بگۆڕن و بە تایبەتی لە ژن ژیان ئازادیشدا بۆی دەرکەوت کە ژن هێزێکی زۆرتری هەیە دەتوانێ یعنی مەرکەز یا سەنتەری بزووتنەوەیەک بێ کە کاریگەری و پێناساندنەکەی ئێمە لە هەموو دنیا ببینین بۆیە لە هەر ژنێک دەترسێ کە بێتە مەیدان مەیدان بۆی زۆر گرنگە جا ئەم مەیدانە مەیدانێک کە لە فەزای ڕسانەییدا بێ مەیدانێکی تەشکیلاتی بێ کاریگەری نەرم یا کاریگەری دیار وەکو ئەوەی کە ببێتە سێما سیما لەناو کۆمەڵگادا. هەموو ئەوانە بۆ کۆماری ئیسلامی زۆر ترسێنەرن بۆیە کاتێک کە ژنێک چالاکیەکی بچووکیش دەکا ئەو یعنی پێشگرتنەوە ئەو سەرکوتەی کە بەرامبەری دەکات چەند بە چەند قات زیاترە لە پیاوێک چونکە ژن دەبێتە سیمای ناو ئەو کۆمەڵگایە و دەتوانێت یعنی نەقش یا ڕۆڵی ئەو ڕێبەرە یا ئەوەی کە خەڵک لە دەوری خۆی کۆکاتەوە یا ئەوەی کە خەڵک بەرەو ئاکارێک بەری بەرەو ڕێگایەک هەیەتی و ئەمە پێشان دراوە نمونەی هەیە مێژوو پێمان دەڵا ئێمە کۆماری ئیسلامی لەوە زۆر دەترسێ ئێمە دەبینین کە لە شارەکانی وەکو بۆکان لە شارەکانی وەکو لە دنیا کە لە ئێران دەستی پێکرد ئەو خۆپێشاندانانەی کە لە پێکرد و دواتریش تا ئێستا هەر یەک بە جۆرێک چالاکی تا دەبینین ڕووبەڕووی دەستبەسەرکردن و سەرکوت دەبێتەوە و سەرکوتەکان بەرامبەر بە ژنان درێژخایەنترن هەتا دوای ئەوەی کە ئازاد دەکرێ لەوەی کە دەیهەوێ لە بواری ناو کۆمەڵگا لە بواری شەخسیەتیەوە لە بواری هۆیەتیەوە بیشکێنێ یعنی بە ڕێگای جۆراوجۆر هەوڵ بدا بۆیە ئەمە نیشاندەری ترسی جمهوری ئیسلامیە. جمهوری ئیسلامی بەو ترسە بە کورتی دەیهەوێت پێش بە ژنان بگرێت کە چیتر نەیەن ناو مەیدانەکان جا مەیدانەکان جۆراوجۆرن. بەلێ gelek spas Ewîn Mistefa Zada tu bi me re bû berdevka rêxistina Kurdpa ya mafên mirovan a Rojhilatê Kurdistanê gelek spas ji bo beşdariya te. Belê temaşevanê me li vê derê jî em gîhan dawiya bultena xwe heya bultenekî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.